نونەرێ ئەنجومەنە نیشتیمانیە کورد لە سووریە دە پەیمانیان نیشتیمانیە ئۆپۆزیسیۆنە سووریەدا ئەشکەرە کرد کۆ بریارە دەدەمەکە نێزیکدا دانوستاندنên Junêvdeh dest pê bikin û Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê wê li ser astekî bilind beşdariyê di Junêvdeh de bike. Eymad Birho nûnerê enekese de peymaniya niştimaniya opozîsyona Sûriyê de ragihand ku biryara dedema bê de Kongrê danûstandinên Junêvdeh dest pê bike û şandeka Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku ji hewa Saegîd û Birahîm Birro pêk dê beşdariyê tê de bikin. هەروەها بەرهۆ گوت و هەرچەندە شاندا ئەنەکەسە وێ di çarçoveya peymaniya niştimaniya opozîsyona Sûriyê de beşdariyê di Junêvdeh de bike lê nûnerên Kurd wê projeyeka çareserî taybet bi çareserkirina krîza Sûriye û fêderaliyetê ji bo Rojavayê Kurdistanê deynê sermêza danûstandinan. نونەرê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê de peymaniya niştimaniya opozîsyona Sûriyê de eşkere jî kir ku xala herî girîng de proje çareseriya şanda Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê nazkirina netewa Kurd weke neteweke serbixwe di Sûriyê de ye. Eymad Birho got jî ku rewşa Rojavayê Kurdistanê Sûriye bi giştî di qûnaxeka metirsîdar de derbas dibe tu aswên xuya bi çareserkirinê nînin da zanîn ji ber peymaniya Amerîka û Tirkiye û hewlên pêdaw rejêma Esed rewşa navçeyê tarîkiyekê bixwe dibîne û bi taybetî dawîn helwesta Tirkiye dema ku gundewarên Kûbanê û Girêspî û Qamişlo kirine armanc. چەندین کۆنگرê danûstandinên Junêv hatine li darxistin û berdewam nûnerên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê diriya hevpeymaniya niştimaniya opozîsyona Sûriyê re beşdarî kirine lê weke vê carê xuyaya Kurd wê bihêztir ji caran beşdariyê di kongrê danûstandinên Junêv de bikin.